Silav temaşan û bînerê me siba yekî tîrmehê ango biryara qedexekirina matoran li parêzgeha Hesekê dikeve meriyetê de. Niha em li bajarê Girgêlekê û Rimêlan in eger hevkarê me yê kameravan hinek dîmen bi we re parve bike niha di van kîlen de xwediyên matoran e xwediyên kedê ne darketine qadan rê girtine şare girtine bi tabloyên cuda cuda dibêjin di vê xelayê de di vê havînê de di vê bihabûna hemû nirxê kelopelan de di vê tunebûna mazotê de ev biryarên ne di cihê xwe de jî derdikevin em vê biryarê red dikin em qebûl nakin. Heger hevkarê me yê kameravan alîkar bibe em ê peyama xwediyên matoran bigirin, xwediyên kedê bigirin li ser vê biryarê çi dibêjin. Berê dema we baş be yanî niha te ser tablo xwe daniye em vê biryarê qebûl nakin. Ev biryar em biriya matoran diçin em bêjin kiriya xwe tînin, heqê xwe xwarina xwe ya rojane tînin. Derbarê vê biryarê de hûn çi dibêjin? Em dibêjin ev qiryar ev xelat e û em çûne Hesekê jî em bi wan re rûniştin me got ev qerareke xelat e divê ev qerar were edilandin. Ti çî bû nedane me. Em hatine Qamişlo jî bi trafîka giştî re rûniştin me got ev qerar xelat e. Yanî ev feqîr in hemû kes vê va matora çin xiradê xwe tênin çî bûnê. Got me qerar nezilandiye û sê roj bi we re hene çi matorê heyî em bibînin em ê bisadirênin. Yanî îro her nêkî ne feqîr be li matora siwar nabê. Miqabîlê ne bidî de matora siwar nabê. اليوم اذا انت تسوي حظر الفقير وين بده يروح؟ يعني اليوم في 1000 موظف برميلان عم يروحوا لبيتهم لدوامهم بالماطور بهالحاله الألف هذول خلص انتهوا اللي بده يسعف يسعف ابنه صغير من القرية للمدينة بده 500 ألف ليجي بسيارة أما بالماطور يحطوا 10000 ليرة بنزين ويجيب ابنه يسعفه ليوصله للدكتور بعدين أنت تريد طبق الحظر طبقه احنا كلنا مع القانون معلش سجل الماطور تسوي رخصة امنع هذول اللي الزعران ولا السرسرية اللي يشببوا بماطوراتهم أولاد الأغنياء طبعا مو أولاد الفقراء أولاد الفقراء ما عندهم ماطورات بالأصل. Erê temaşan û bîner me vidarê peyamekî dî jî bigirin rastî xala geto keremkî vidarê yanî me niha got rastî bêhtirî hezar karkerî bi rojane li ser matoran diçin karê xwe û tên bi tabulên cuda cuda dibêjin rastî jî biryar e ev biryar e ne cihê xwe de ye kesê feqîr tê de têk çûne win helekî çawa dixwazin yanî çareseriya vê biryarê çi ye? Hema çareserî sed çareserî heye wexta yek pê bifikirê û bi dîraset vê tiştê bikê karê hela jê derxê. Ya bê çûçik bê bilanê temenî çûçik em pêre ne wella. Em ne dijî rêxistinê ne û em ne dijî qawanînê wan e. Niha gelek tablo dibêjin bila saet heftê seharê heta heftê êvarê. Rast e ti mişkile cem me nîne. Leno evê amil saet heftê mala xwe. Gelek spas ser serok ser çava. Yanî dibêjin em feqîr in. Her kes seyare nîne bi bi seyarê herê karê xwe werê. Ger trafîk li ser vê biryarê israr ma wê demê wîn wek xwedîn kedê wînê çi bikin? Xwedê em ê çi bikin? Me dixwest em dengê xwe bigihîne berpirsa. Ê ev qerar dayî qerara înakê me dixwest îadet nazar ji xwe jêr çêkê. Ne memnû kamil bê. Wextekî şevê me neke hundirê bajar îzacat nebin û kesê îzacata çêdike em jî bware. Bila hemûka bigirin. Avê sewtê matorê wa bilind, ê meşakila dikin, ê hadise, ê se, ê şikel tajonên. Bila hemûka bigirin. Em jî bware ne. Bes inu matora û bab rizqa ê werê rizqê min û zarokê me bisekinêne qîmam jêr nayê. Kî bê? Rizqê min û zarokê min pey va matora ye. Qîmam nayê. Û saeta we xweş. Belê demoştan û bînerên me bi kurt û kurmancî rastî xwediyên kedê li bajarê Girgelekê û Rimêlanê dibêjin em vê biryarê qet qebûl nakin pêwîst e trafîka parêzgeha Hesekê li ser vê biryarê bisekine di demekî nêz de biryarekî din derxe dibêjin em razî ne ku ji saetên seharê heta saetên êvarê ev biryar were pêk anî li herêmê lê saetên şev rastî jî bila were ev mator were hezirkirin lê saetên sehara em qebûl nakin rastî jî hejmarek mezin derketine dibêjin em vê biryarê qebûl nakin pêwîst e demekî nêz de trafîka parêzgeha Hesekê li ser vê biryarê bisekine.